Ji Dihoka Dasiniya bajarê rengîn jin û hilbijartin silav dike hêjayan. Îroke jin û hilbijartin li ser yekdengî û yek helwîsta jina diaxive. Eger jin yekdeng û yek helwîst dibin, dibe ku her astengiyeke hebe ji holê rakin. Îca ew astengî çi be? Lê ev hemû di çarçoveyê rêkxirawan de tê encamdan. Eger rêkxiraw nebe, dibe ku ev hewl sernegirin û nemumkin be. Ji ber wê jî em evro ke li ser rolê jinan di saziyên civaka sivîl de di rêkxirawan de diaxivin. Ka li Kurdistanê bi taybet jî li Duhokê di çi ast de ye û gereke çi were kirin di rênma û yasayan de ji bo zêdetir hêsankarî ku jin rolê xwe bigêrin di nav saziyên civaka sivîl de. Kêmasî çi ne? Yasa û rênma divê çi bikin ji bo zêdetir hêsankariyê? Em bi hev re di bernameya Evroke de digel namzeta hêja diaxivin ku plan û projeyê wê ev e ji bo perleman. Îroke jin û hilbijartin li Duhoka Dasiniya ye. Hûn jî bi me re bin. Diljîn Ebdulsittar Fetah لە ساڵی 1989 لە دهۆک لەدایک بووە. خوێندنی سەرەتایی و ناوەندی و ئامادەیی لە دهۆک تەواو کردووە. لە ساڵی 2011 لە پەیمانگای تەکنیکی بەشی بیناکاری دەرچووە و بڕوانامەی دبلۆمی بەدەستهێناوە. لە ساڵی 2013 بووە بە فەرمانبەر لە سەرۆکایەتی شارەوانی دهۆک. لە ساڵی 2016 بڕوانامەی بەکالۆریۆسی لە زمانی ئینگلیزی لە زانکۆی نەورۆز وەرگرتووە. زمانی عەرەبی و ئینگلیزی و فارسی دەزانێت. لەگەڵ ژمارەیەک ڕێکخراوی کۆمەڵگەی مەدەنی کاری کردووە. Em li deriyê namzeteke jin didin. Serê sibê ye, em bi hev re diçine nav mala wê, bizanin proje û bernameyên wê çi ne. Ew jin di nav saziyên civaka sivîl de xebatê dike, di kar û xebata wê ye hey. Em biçîne nav mala wê de pirsiyarên xwe derheqê rêkxirawan jê bikin. Diljîn xan spêda te baş bît. Tu çawanî baş î? Hêjan ev care sifreya me, têşta me cuda ye ji hemî carê dî. Hemû carê dî jin û jin bûn. Jin û jin sohbet, muhebet dikirin. Li ser plan û projeya diaxiftin. Ev care babê Diljîn Xanê jî ew bûye mêvanê me ne wisa? Tu gelek bi xêr hatî. Keyfxweş bîn ku tu gel me yî. Ev rûke em hez dikeyin jin û hilbijartin bizanîn ka boçî Diljîn Xanê xwe kandîd kiriye. Min ya xwe kandîd kirî bo Perlemanê Kurdistanê çunku Diljînê ji yê biçîkatiyê ye hez kirî xwe kandîd kedin. Belku merama me ew bûye harîkariya xelkê xwe bim nav êş û azarên wan de xwe bikeme xwedan. Rêka kandîdiya min bo Perlemanê Kurdistanê mecalê min dê berfirehtir hebîtin û mecalê min dê berfirehtir bît bo karî ku bişêm şêweyekê berfirehtir xizmeta xelkî bikim. Belê. Te di rêkxirawên civaka sivîl de ya şûl kirî. Di wan saziya de te yê şûl kirî. Em dê ev rûke li ser wan rên ma û yasa biaxivîn ew ên xizmeta wan rêkxirawa dikin. Ka kêmasî çi ne em dê ser wan jî axivîn. Bes babê te yê li vêrê hez dikem mamê hêja. Em di nêrîn û çavê babekî de kiça wî binyasîn. Ka Diljîn Xan kiçeka çawa bû ji biçîkatî û tu babî normal xewn û xeyalê xwe yê dibû te gotîn wekî babek tu çê bû me behs key. Kiça min Diljîn her ji biçîkatî kiçeka zîrek bû. Min sehd kirê ku ev kiçke vê kiçkê timuhatê teyn û dibê tu bibe gehte Encamekî jî min gelek li dîv çûn bû dikir û mutabaewê dikir li xwendinê. Çunku min timuhatê dîtir sehkirê kiçeka cuda ye ji her kiçekê. Cudahiya wê çi dabû? Min sehkirê evê timuheke mezin ya hey û hez ket bi gehtê. Li vêrê kiça min ya cuda bû ji kiçkê dî nahiya serederîkirinê li gel hevala, li gel her kesekî û çunku curet hebû. Gel vê curetê jî min nedît çi cara ya xwe elesas xwe ya westiya ye. Vê ca evê divêt vê rêkê xizmeta xelkekî biket, xizmeta mirovayetiyê biket. Min jî ha ez jî harîkar bûm û herdem ez jî piştevanê wê bûm ku evê hîviyê û evê timûhê bû bi cih bînim. Heta gehiştiye evro ew timûha û ew hîviya wê divêt dirjînê gehiştiye û daxwaza wê jî bi cih hat û înşallah dê gehte daxwaza xwe de bin ku di wê rê jî de xizmeta xelkekî biket û xizmeta Partî biket û xizmeta her kesî biket û xizmeta her kurdekî biket bê ferq û cudahî çi ji çi eşîr bit. Çimku kurdek e dê çite perlemanê Kurdistanê de. Li vê derê jin û hilbijartin ji çarçoveyê mala Diljînxanê derdikevîtin. Em derdikevin nava kar û xebata wê. Em bizanî di nava kar û xebata wê de plan û bernameyên wê, nexşerêya wê çi ye ji bo perlemanî. Em dê gel êk dû baxivîn, minaqişê bikeyn. Li derveyê vê malê em dê bi we bînîne ser ekranê. Gel me dabin. Hêjan jin û hilbijartin hatiye cihê xebata xanim Diljînê li vê derê em dixwazin tu çi dike li vê derê ev der taybet e bi xizmeta Hilbijartina propakindeya bû te, ew xelkên têne vêre kî ne ew xelk çi dibêjin? Eve ofîsa min e, bo hindê ye ku kes û karê min, xizmêt min, mirovêt min yan kesêt biyanî bên seredana Diljînê bikin, Diljînê bibînin yan harîkariya Diljînê bikin. Belê, yanî ewên ku têne vêrê çi cara gazinde hebûne yan daxwaziyêt we yê taybet hebûne ji te? Bêguman dê ev hebîtin ekîd dê daxwaziya ji mirovî ken dê kar ken bo mirovî beramber yan bê beramber hindekê te hindê kar ken ji xweştivî dê kar ken bo mirovî pêxemet xizmetekê bo mirovî biken hindek jî ne dê daxwaziya ji mirovî ken ku da heta bo mirovî kar bikin. Li vê derê cihê karê te ji ber wê yekê me hez kir li ser propaganda û cihê karê te biaxivîn ka li vê derê şûla te çi ye. Yanî xelkên ku hez dikin diljînê bibînin têne vê derê dibînin. Têne vê derê diljînê dibînin. Temam. Em ji wê derê derbasî cihekê din dibin, em taybet li ser saziyên civaka sivîl diaxivin. Rênma û yasa çi ne, astengî çi ne û çi bête kirin ji bo baştirkirinê û handana jinan ku di nav saziyên civaka sivîl de xebatê bikin, bi me re bin. Hêjan saziyên civaka sivîl, rêkxirawan çi rolek gêraye di bajarê Dihokê de? Beşdariya jinan di çi astê de bûye? Bajêrvaniyê çend alîkarî daye wan e? Heta çendê rê xweş kiriye heta rêjeya jinan di rêkxirawan de, di saziyên civaka sivîl de bi awayekî pêwîst û berçav bîtin? Rêgirî û berbest çi ne li hemberî jinan, bi taybet li bajarê Dihokê bû beşdariya wan di rêkxirawan de, di saziyan de? Ez van pirsiyara ji berêz Îsmaîl dikim wekî berdevkê bajêrvaniya Dihokê. Ji nû hilbijartin hesket bizanîtin ka bajêrvaniyê heta çi rade harîkar bûye, rêxweşker bûye bo beşdariya zêdetir ya jinan di rêkxirawên civaka sivîl de. Belê zor spas. Wekî ya diyar ku bajêrvanî bi xwe riyê geşê civakî ye yan yê komelgeha ya me ye. Ji ber hindê wekû bajêrvanî hemî şiyan hemî derfet rexsandiniye ji bo jinê ku Ya kara bîtin temî biryaran de û cihê karê xwe de ji be hindê em piştevanîn çikî wekû ya diyar ku komel civakê me bêyî jin nabît. Yanî hûn weke bajêrvanî hûn jina wekî ast di asta pêwîst de dibînin di rêkxiraw û saziyên civaka sivîl de yan pêwîstî bi zêdetir heye? Bi raya Geleka giring e ku jin rolê xwe bînîtin va rêxirawa de ji bo hindê ku de pitir ew ya haydar e li ser rewşa jinê û ser ew arêşê têne Jiyana jinê de taybet ew jina ku ku hewa amaje pê kirî demê der bi der bîtin yan ji cihê xwe derkevîtin helbet toşî gelek arêşar bîtin. Ji ber hindê rolê jinê gelekê giring e di varê xirawa de bo hindê de pitir pişên çareseriya wa renge arêşa biden û dîsan Pitir civakê me pêş bikevîtin bi rolê jinê. Belê. Yasa û rênmayên Herêma Kurdistanê bi reya te li gorî pêwîst in ku jina han biden di nav rêkxirayên civaka sivîl de xwe bibînin kar bikin yan divê guhertin werine kirin? Eger guhertin werine kirin tu ji wê xanimê dixwazî çi guhertin werine kirin? Helbet ku civakekî em berxwe bidine backgroundê mêjûya gelê Kurdistanê, Kurdistanê gelê Kurdistan gelek rêzgirtin berê xwe daye jinê. Ew jin çi rolê xwe dîtiye di malê de û ji derveyî jî kar kiriye mil bi milê zelamê temî biyavê di jiyanê de. Çi bigire pêşmerge bûye, dîsan dayîk bûye, mamosta bûye û nûket bû endam parlemantar e û wezîr e û gelek biyavê diyê hemî comgê jiyanê de. Yanî ew yasa û rênmayên heyîn di halê hazir de di waqiî de xizmetê dikin yan divê guhertin çêbibî? Gelek piştevan bû jinê lê hez dikin jin wî ralê aktîf bibîn, rolê xwe yê aktîf bibînîtin bêyî ku rêje hebîtiya hinde hinde jin biçine parlemanî. Diljê Xan mamosta tu bi xwe karmenda bajêrvaniyê yî. Li ser hinde meselat axivîtin û beşdariya jinê di saziyên civaka sivîl de. Projeya yasayê te dê wisa bike, dê xizmeteke wisa biket ku zêdetir jin bihên. Di nav saziyên civaka sivîl de xwe bibînin, xebatê bikin, ew rêje heyî wekî pêwîst nîne, guhertin çêbibîtin, famkirineka zelaltir çêbî digev jina, dê çi biket? Wan guhertina dê çêket? Eger hat û ez derçûm Perlemanê Kurdistanê yek ji projeyên min ên here girîng ez xizmeta afiretê bikem, rolê afiretê berçav wergirim, rê bideme afiretê ku pitir kar biketin dezgahên hikmetê de yan rêkxirawên taybet de kar biketin. Bo hindê ye wek ez fermanber im Serokatiya Bajarvaniya Duhokê ez nûke fermanber im sibayê eger hat û Diljîn çû Perlemanê Kurdistanê min çawa xizmet kiriye û çawa min xizmeta afiretê kiriye eger hat li perlemanê jî ez derçûm divêt ez ser wê xizmetê ya berdewam bim. Kar bikem bo afiretê, bo jinê, hindek yasayan ji hejî bi derexînim bo jinê, bo karkirina jinê. Ew yasa dê çi bin? Ew yasa divêt em wê wan yasa bi derê bixîn nûke gelek torên civakî de yan Facebook û Instagrama de cavekê kirêt gel kiçikê tavin, cavekê kirêt sehtgene kiçikê yan jinê. Divêt em hindek yasa bi derê bixîn. Yanî rolê rêkxirawan, saziyê civaka sivîl ev e nîne ku wê nêrîna civakî biguhirim re ya te te bi xwe wê derê de xebat kiriye. Hewa çi rol gêrabû pêştir? Ez wek karmendek bûm rêkxirawa de min kar kiriye û karê wergêranê min kiriye. Min mianatên xelkî dîtine, mianatên jina dîtine, mianatên kiça dîtine, çend muşkile û çend arîşe bi ser we de hatine, min harîkariya wan kiriye. Dilcîn Xan, Nûke meselen ew jinên ku şer direvin, Jinên ku mecbûriya xwe ne revîn bi rastî, ne ew bi dilê xwe revîn. Belê. Mecbûr dibin bihêne bajarekê dî bimînin. Li wî bajarê jî gelek di nav saziyên civaka sivîl bi xwe de rastî astengiya tên. Ew jî heye yanî. Em dibihîsîn li dinyayê hemiyê jî heye ne tenê li Kurdistanê eger heye yanî. Hewa bi wê çi kiriye ku rêjeya beşdariya jinan zêdetir bî dijî ya zelaman ji ber ku jin derdê jinê dizanîtin. Bêguman jin derdê jinê dizanîtin. Jin dizanîtin ka mihtacî çi ye, ka pêdivî çi ye, jin çi bo wê biketin. Jin dilsoztir e ji zelamî. Yanî ew tecrûba şûlê te ye mesela rastî te hat bî te çi dîtiye? Te çi dîtiye ku jin tengezar bî, bêzar bî? Gelek muşkilên gelek muşkilên jiyanê xas evê tê sivîl yê hatîn muşkileyê bi serê we hatîn kiçên me yên êzî gelek muşkileyê li serê we hatîn mihtacin ê kesek xwe li we bikete xudan bi layê derûnî ve bi canî bi dilsozî bi rehetî gel we bavîtin ji wî cewî bi derexîn te cewekê dî. Belê. Belê. Belê li vê derê bi rastî jî eger em li ser muşkîla aware û penabera biaxivîn bi yek û du xilas nabîtin gelek zêde ne. Lê armanca te ew e ku tu yasayekê derbêxî, rênmaya derbêxî ku zêdetir xizmeta jinê bête kirin û jinê han bitetin di nav rêkxirawan de zêdetir xebatê biketin. Ji ber ku ew ên penaber derbeder jî dibin û dibine qurbanî di penaberiyê de û gava li cihekî jî vedihewin her jin in. Her jin in. Her jin bûye. Belê hêjan em li ser wan rêya axiftin ka çi bête kirin Ji bo zêdetir xizmeta jinê ku bikare di saziyên civaka sivîl de xwe bibînîtin û rêja wê zêdetir bît ji ewa hey. Yasa û rênma divê werine danîn yên zêdetir. Divê di yasa û rênman de zêdetir berçav roniyek were kirin ji bo jinê heta bikare zêdetir xwe bibîne di wan mecala de. Li vê derê jî em berdewam dikin, em li vê derê derbasî nava xelkê dibin. Bizanin di nava xelkê de li bajarê Duhokê xelk hez ketin ku jinek biçîte perlemanî ew jin bi wa çi biket? Ji bo jina çi bête kirin di nav perlemanî de? Em pêk ve çîne bazarê Duhokê, Sîka Duhokê. Kerem ke. Hêjan jin û hilbijartin Mêvana xwe îna nav bazarê Dihukê. Nûke em di nav cergê Dihukê de ne ku vêrê dibêjinê Sîka Dihukê. Tu her kesê dikarî li vê derê bibînî, hemî kes tête dîtin li bazarê Dihukê. Bes tiştê bala min kêşayî, serinca min kêşayî nav bajarê Dihukê de bi giştî û bi taybet nav bazarê Dihukê de Sîka Dihukê Dijîn Xan ew e ku rastî gelekî pak û temîz e, gelekî paqij e bazar bi giştî. Em rûyê canê xelkê Dihukê nîşe hewe deyn û pisyara wa bikeyn. Heger jinek biçîte perlemanî hîn hez ke nav perlemanî de ew jin çi biket, çawa xizmeta hewa biketin, divê di nav civakî de, di yasa û rênmayan de çi bête kirin heta jin zêdetir rolê xwe bigêrîtin, rolê xwe bibînîtin di nav saziyên civaka sivîl herwiha li perlemanî jî de eger hat û diljîn derbas bû digel xanimên dî divêtin bi wan çi bête kirin. Em gel xelkê Dihukê taxivîn û dengê xelkê Dihukê bi hawet înîne ser şaşeya Kurdistan 24 di jin û hilbijartin de. Kerem ken. Kesekayekî diljînê xwe belbijêr kirî û me baweriya pê heye bi rastî ku dê derkevîtin û înşallah her a serkeftî bitin. Û me baweriyeka gela mezin a pê heye ku keseka Başe wekî kurek tu cara yekî ye dengê xwe didey ma ne wese tu cara duyê dengê xwe didey başe tu bo çî hez key dengê xwe bidene Diljînê ber çi? Baweriya şiyanê tu hey û em dizanin keseka ji hejî ye wekî dibêjin kesê ji hejî bû cihê ji hejî bê ca em hez dikeyn Diljîn jî îşala dê derkeve cî bêguman û dê ya serkeftî bû em daxwaza serkeftinê jî bikin. Başe xatîna cana ve te bi xêr. Werjîn. Werjîn xalê te biryara dengê xwe bidey? Belê. Di dengê xwe de kê û eger hat û jinayê biçîte perleman tu hez kê çi biket bo kiça? Min gelek diviya Diljînxanê yanî ji nêzî ve bibînim. Çunkî min gel gul navê wê bûy û başî û ew jî kiçek e. Derdê kiçê digehît yê jinê digehîtin û dişêtin hemî arîşên me berçav wergirîtin perlemanî de. Belê. Baş e derdê kiçê çi ye? Derdê kiçê teîn in. Yan gelek tiştê di arîşê kiça gelek in. Caya bahra pitir teîn e. Yanî teînê berçav werbigirîtin û bigihînte cihê peywendîdar ji ber hindê me baweriya pê heye. Tu çi dibêjî? Derdê kiçê çi ye li Dihokê taybet? Hema her teînat in û teînat in û heger şûlek hebîtin hêlêtkarî îşila di ser kevîtin Naxwazin serkeftin. Tu cara dengê xwe de yan cara yekê ye? Ew e cara duê. Cara duê. Belê xwe de. Tu bo çi hez kê xelk dengê xwe bidene jinekê mesela? Çunku fikra te de çi heye? Çunku jin gelek malê vedixîniştîne heger jin çine perlemanî jin jin piştgiriya jinê bikin û pêşgiriya jinê bikin û hêşta jin pêş kevin û îşla dê çîtin jî. Biryara biçiye dengdanê? Belê em biryara biçime dengdanê. Tu çi dibêjî bo jina ku zêdetir beşdar bin di perleman de, di rêkxirawan de, di cihê biryardanê de? Xwestina te çi ye eger Diljîn biçîte perleman? Xwestina me ew e serketinê bo Diljînê dixwazim û ya serketî bîtin. Ekîd her cihekî afiret lê hebîtin, mianetê di afiretê digehîn te cihê di berpirs. Bija em hez dikin afireta Endam parleman bîtin, gelek li wêrê amade bîtin, çêtir dê gil û gazindê di afiretê gehîn te wêre. Belê bo hewa jinê dihûkê kêmasî çi ne? Gil û gazindê di hewa çi ne? Hîn hez dikin bêne çareserkirin kêmasî çi ne? Me gelek kêmasiyê hey. Bes wek kêmasiyê gelek yê hey ez ê dibêjime te. Wek kêmasiya hey me divêt xole bo afireta bihête vekirin. Me divêtin çi dibêjin kombîna bo afireta gelek ciha çêkin. Ku afiret çêtin çîtin gelek ciha tecî bo bihête kirin. Pitir kar biket û xizmet biket, rolê xwe xizmeta xwe bînitin, pitir rolê xwe bînitin. Hêjan di nav saziyên civaka sivîl de rola jinê çawa ye? Weke pêwîst e yasa û rênima harîkar bûne ku jin zêdetir aktîv be di nav rêkxirawên civaka sivîl de yan ne? Ez van pirsiyara ji Heyfa Dûskî dikim weke çalakvana jinan û hem jî di rêkxirawan de dixebitî. Behsê ez muna xwe yekem car bûma bike weke jinek di van saziya de tu dixebitî astengî çi ne? Belê. Min pitirî sê rêkxirawên jinan tê de kar kiriye. Pitiriya karê evan rêkxirawan ew e ku berevaniyê jinê dikin, berevaniyê ji mafê wê dikin, ji bo serbexweya jinê kar dikin. Ji bo hindê ku jin bihête pê, jin pê bigehîtin, jin bihête di nava civakî de, di nava desthilatê de, di nava cihê biryardanê de. An ku jin ev rêkxirawe hemî ev ê di min lê kar kirî, pitir ji bo hindê bûye ku em di nava xêzanan de kar bikin. Nêzîkî jinê bîn, nêzîkî êş û azarê di kiçê bîn, nêzîkî dayikê bîn, nêzîkî hevjînê bîn. Wate her endameka jin, dayike, kiçe, hevjîne û heta dumahîkê me kar û îş bo evana kiriye. Baş e erkê rêkxirawan çi ye di vê navberê de? Divê çawa jinan bidene famkirin ku karkirin di saziyan de di qazanca wan de ye ne di zerara wan de ye? Divê çi bikin? Belê. Hindek cara rexneya me jî wekû çalakvanên jin jî li ser van rêkxirawan heye. Ji ber çi peyama me bo çî bi tenê bo jinê ye. Di nava semînaran de, di nava koran de, di nava workshopan de her pêngav û her bizaveka em encam dideyn bihra pitiriya wa jin in. Wate peyama me ne bo jinê ye, peyama me bo regezê nêr e weko zelam. Ji ber hindê jî li vê dîmahiyê pitiriya rêkxirawên jinan û xwîşkan û afiretan û heta dimayekê evan rêkxirawên afiretan peyama xwe ji bo regezê nêr anku hazir kiriye ku vê peyamê bigehîn newana êdî. Kar li ser regezê nêr tête kirin ji bo azadiya jinê. Belê. Baş e di vê navberê de ew xatîna li kêleka te ya xwe kandîd kirî bû perlemanî. Eger hat û derkevît projeyê wê ev e li ser saziyên civaka sivîl xebatê bike. Biya te divê rênma û yasa çi guhartin tê de bête kirin heta ku jina han biden di van saziya de şol ke. Belê, carê destxweşiyê lê dikem her jineke xwe kandîd kirî. Pê xweşhalîn ku di van qonaxê çûyî jî de, van xolên çûyî jî de yê di perlemanî de bê kota wate jin çûyîne di perlemanê Kurdistanê de û perlemanê Iraqê jî de. Ev e geşeyeka dîtir, hîviyeka dî bo me jinan peyda diketin. An ku êdî ew kota û ew ku ez lêborîn vedibêjim, Tişt axivneka gelek a nexweş e demê dibêjin divê jin kota biçine di perlemanî de û her cihekê biryardanê de. Êdî ev e hêdî hêdî ya berefnemanê ve çitin di nava civakê, di nava desthilata siyasî ya Kurdistanê de. Mîna Bes çi bête kirin yanî? Çi yasa û rênma heta hêsankarî bêne kirin? Rast vekirin di nava yasayên bi taybetî yên barê kesayetî de bêne kirin. Ew in ku zîdana şiya kiçê ye. Ev cihên biryardanê bo jinê bo çî bi tenê 25 sadê bo afiretê bîtin di nava desthilata siyasî de, di nava partên siyasî de. Bo çî dengê jinê nîne, bo çî ewî rolê nadene jinê, bo çî her kombûneka tête kirin di nava desthilatê de, di her cihekê biryardanê de, bo çî biryara ya êkem dê ya zelamî bîtin. Wate daxwaza me ji van jinên kandîd ev ê xwe kandîd kirîn, Hêviya me ji wan ew e, daxwaza me jî ew e ku ev jine demê çine di nava perlemanî de, di nava her cihekê biryardanê de ne bi tenê di nav wan lijnan de kar bikin, ew lijnên girêdayî bi tenê jinê, belku demê di nav hemî lijnên dî de bin, hêza jinê, hebûna jinê, wate yanî hazirbûna jinê dê ya rasteqî nebîtin di nava komelgehê jî de êdî ew baweriya hemî endamên yanî yên civakî dê bi wê jinê hête ve ku Xolên dihatî de di pitir baweriyê pê înî Belê. Yanî tu beşdariya jinan, hebûna jinan di saziyên civaka sivîl de li Kurdistanê bi taybet li Duhokê wekî pêwîst dibînî yan kêm e? Ez pêwîst nabînim. Ji ber çi? Çunkî bo nimûne tu hindek çalakvanên jin jê bigirî li parêzgeha Duhokê wekû tu bilên destan e. Ev e wê digehînîtin ku em pêtivî pitirîn. Em pitir Kî ye sebeb erê? Xêzan e. Xêzan ji ber çi xêzan? Çunkî Her jineka ev rû ket tu bînî li dîwanekê baxivîtin yan semînarekê bû bideyî hez ket bête pêş, hez ket rolê xwe bibînîtin. Hesîdiyê bi van jinan ben Boçî xêzanê, boçî malbatê bawerî bi kiçên xwe nîne ya te? Ez dibînim derketina jinê li dev wan şerm e, têkelî ger zelamî şerm e. Zêde pêngavekê pavêtin hetke û şerefe û dikene di qalibê gelekê mezin de. Diljîn Xan, me hemî axiftinên Heyfa Xanê hay jê bûn. Di nav axiftinê wê de Yek tişt ku gelek diyar bû zeq bû ew jî bû ku hêza jinê bû jinê heta ser bikevîtin. Tu li ser wê çi dibêjî? Li Kurdistanê gelek car jin li hemberî hêza jinê weke rikaberekî disekine, pişta wê nîne. Tu li ser wê çi dibêjî? Ez wekû diljîn ev tişte li def min nîne. Divêt ev tişte ji navbera me de nebidin. Divêt jin pitir jinê pal de dibel ku ev rike eger ez çime perlemanî hevala min min pal det ev çime perlemanî divêt rojek ew bêtin ew jî mihtacî min bît ez jî wê pal bidem. Nûke jin û hilbijartin hez ket bizanît boçî xelk dengê xwe bidene te? Boçî xelk dengê xwe bidene min ez wek kiçeka genc im, kiçeka bajêrê Dihukê me, biçeka wela heke bijin welatê Kurdistanê me ya genc im. Yekem pêngav e bo berev cihekê mezin û xizmeta we dê kem. Dê berdewam bim ser xizmeta we. Belê. Gelek spas bo hewa her duyan. Hîn her hebin, mandî nebin dirêjahiya rojê gel me bû Dilcîn Xan serkeftî bî. Gelek sağ bî. Lê em dibêjin bila soz sozê mirovahiyê bin. Ji ber wê jî jin û helbijartin li dû proje û planên we diçe. Dixwaze hûn bizanin gava hûn diçine perleman hûn ê ji bo vî gelî, vî gelê hejar çi bikin. Ev rûke em xatir dixwazin. Rojeke din proje û planên kandîdeke din aşkera dikin. Heta wê demê bila her tişt li gorî dilê hewa be. Emanetî Xwedê.